Bi navê Xwedê mezin û dilovan, vê Qur'ana pîroz ez berpirsim ser hemî axiftinê dixwe. Peyama min bo sefîrê Emrîka û Brîtanya li Iraqê ye, bo serokê desteya nezahê li Iraqê, bo serokwezîrên Iraqê. Her wekî berî nûke min dabû diyarkirin ku min heft peyamê tengê kêşên heft projeyê me yê di kompaniya MB. Peyama ewilî de min behsê projeyê Arya City kiribû. Evê peyamê de dê behsê projeyê Marine City kem û pênc peyamê dî jî min ê dimayîn dê di wextekî nêzîk de her pênca belav kem da bo hewe diyar kem ka eve çi bi serê xelkekî tîne. Projeyê Marine City ku dikevîte parêzgeha Duhokê li menteqa Kêvila li ser mesaheta 100 donemê di erdî. Ku proje pêk hatibû ji 442 villa ku sê new'ê di villa tê de bûn û li gel xedemat û tîcarî ku bajêrekê kamil bû. Sala 2021ê Merîn Şêx Saman Barzanî hate dev birayê min Muayedî û ev proje bû birayê min îna. Piştî çend danûstandina û du sê cara pêk verîniştin birayê min gote Merînî îcaza vî meşrûî niha hazir e. Te îcaze nîne em neşîn û kes ser şûlkê. Gotê serokê hikmetê ya gotiye min here şûlke heta ez îcazê bi hewe virê dikem. Gote birayê min jî tu dişêyî vê axiftinê bi xwe tekîd dikey. Birayê min rabû telefona mihafizê Duhokê kir, Doktor Elî Teterî. Doktor Elî Teterî gote birayê min fi'len serokê hikmetê telefona min jî ya kirî ya gotiye min ser xatira Şêx Samanî bila biçine ser şolî û şolê xwe dest pê bikin heta ez îcazê virê dikim. Doktor Elî Teter mewcûd e hîn çên bi xwe pisyara wî bikin. Piştî hingê birayê min jî dîsa gote Merînî dapirînî neve û ser îtîfaqatê dixwe baxvîn dirist e. Berî eqda xwe girê biden û berî hîç îtîfaqekê bikin Merînî gote birayê min taleba 4 milyon dolara miqedîmen ji birayê min kir. Birayê min jî gotê yanî ev 4 milyon dolara şirîniye ve çi ez dideme te an jî diş hesa te ya heyvane ya meşruî kujim gotê ne diş hesa min a meşruî birî. Birayê min jî li gel şirîkekê xwe ev pare miqedîmen da Merînî û piştî hingê îtîfaqa xwe ya eqdê jî kirin ku dîf eqda wa îtîfaq tê da kirî ku 60 sadê bo kompaniya MB û 40 sadê bo kompaniya Zagros ku ya Merînî ye. û her wekî hemî proja xedemat û tîcarî 50-50. Min şolê xwe dest pê kir, ez çûme ser projeyê min ofîs jî dana li ser mewqi'ê û min kempa şolê jî dana û min aliyatê xwe birine ser meşru'ê. Nizîkî 600 hezar dolara min projeyê serf kirin. Piştî hingê, piştî heyameka Kurd, Merîn hate dev birayê min ve, taleba 600 hezar dolarê dî ji birayê min kir. Gotê me nisaxeka hey, em dê va para bo xesteyeka Swîsra virêkin. Gotê her va para jî ji hesa min a eyvane bire. Birayê min ew pare jî bo virêkirin 600 hezar dolar û navê jinka li vêrê ez dibêjim yê parastiye li def min. Piştî heyameka gelek Kurd hindek kes hatin, gotî emrê bo me hatî, got em gele heskên hîn projeyê de şûl nekin û vî projeyê bi rastînin. Em jî rabûn me gote Merînî ka ve kî ne, ve çi sehbet e, sebeb çi ye? Merînî got ez rabim pisyar kem. Telefona Doktor Elî Teterî kir, Doktor Elî Teterî gotê emrê bo min silal hatî. Piştî hingê dîsa me gote Merînî, Merînî gel serokê hikmetê axift, serokê hikmetê gotê min haj vî mewzuî nîne. Û Merînî her rû digote birayê min, ez dê çêkem, ez dê hel kem, xwe lêviya min bigire, heta ez netîce dideme te. Me jî bi rêkê dixwe birayê min wa bi rêkê dixwe pisyar kirin ka ev e çi sehbet e û her me xwe lêviya Merînî jî girt û me jî bi rêkê dixwe pisyar kir ka ev e bo çi hatiye rastandin. Bo me diyar bû ku mişkîleka hey navbeyna Merînî û Mela Mistefayê de. Ku me ew destpêkê hizir kir ser vê mişkîlê ev projeyê hatiye rastandin. Ku Merînî de'we ya li Mela Mistefayê kirî û Mela Mistefayê jî de'weka li Merînî kirî sera tenderekê Wezareta Sihe ku Wezîr Siheyê pê agadar e. Me hizir kir ku sera vê vê arîşa navbeyna we de projeyê hatiye rastandin. Bes dê bo hewe bêjim ku sera çi bû dê geheme wê noqtê. Piştî hingê Freydûn Umer Axa sekretêrê serokê hikûmetê. û Mûsa Ehmed serokê dezgayê xêrxwazî Barizanî û li gel cimaetê wa gotine birayê min çi nîne xwe adî ke em ê li hîviya Merînî û babê Merînî ku Şêx Saman e û meta Merînî ku dibîte xêzana serokê hikmetê. Gote em di xulwa girîn heyamekê eger çi netîce nebûn me rêkê dixwe yê teyn me planê dixwe yê teyn em zanîn em dê çi kên. Kake musayid bê ez agadarê hemî tiştî me. Xemê dane bê. Zor baş e Şêx ez ê digel cemaet axif me ve. Bes eger wan ala esasa wan got bî em dê çare keyn ev çi bên ew Saman û qirê xwe. Ewî jî li dûr e rastî lêre nîne, li cihê dewamê nîne. Û cakê va çend roja wan çarekê li wê lê çarekê nekê çare nekê baş em dê îlacekê lê kin lêre cihê dewamê. Wasteyê Şaban Şaban û wan dê înşallah îlacekê helê kin. Bes vay çend roja tişkî lêre nîne, cihê dewamê nîne. Şaban Şaban ewî jî lêre yanî li wê lê nîne, neçûne dûr ew. Ne ew çûye ne Fireydûn çûye. Evê ku nêzîkî biro kes neçe dûr e. Bes biko bêne fêre înşallah dê çora gehelê keyn. Min wala min diye cemaetê şaxa min gotê min got çavê min got vay du roja ve ewî dê bibîtin ka dê çi çi yê nû hebîtin. Ka dê digete kê dê ewîş gote min xemê da nebin. Înşallah çend rojekê dî dê çare bîtin ew mişkîle niye. Ew meta kabra gotin zor ew quwat e got ew dê çare ketin. Dê çê bîdî şava şêx. Heya me ka dî ço xelkê dibînî di projeyê rastiya ye. Yê pisyara me dikin boçî projeyê rastiya ye. Zext kete ser şerîka me dîsa me pisyar kir. Mûsa û Fireydûnî û cimaetê wa dîsa gel birayê min axift. Gotê çi netîce diyar e ji dev xwe nahên. Em dê dîvçîn me rêkê dixwe yê teyn me planê dixwe yê teyn. Rêkê dixwe yê parastinê û kawa çi rêk hene gotî em digehîne hemî tişta çi tişt me naborît. Tu mecalekî bide me. Ya musayid bê xema lê nexwe dê îlac keyn. Bê ewro cum'e ne ku yekşembê ez ê bi ciddî şolê sekim. Telefon qet'a bû hele kadî min bo kire ve bo Ebdulay. Min lê pirsî gotî wela bes taza me zanî bi kay asayişe, rêxistine, parastine, kayê ked ez hêvke me wî xetê got dê zanîn kayê çi ye. Selam Şêx ehwalê cenabê te hew baş in îşallah dê baş bin. Wala ez çom ez çom enek evî dî cemaeta asayişê min Ebdullah dike xwe bir min got ka bo min îtisalê pê ve bike got îtisalê bo pê ve bike min got sera filan mewzûe tiştiya min got zerermendê here serekî min got cenabê şêxî ye min got hem parê pêş wextê dayî hem mesrefekî zorî li wêrê kirî Yanî min gotî evê tu biya hetmen bizane ka yê çe mewzû. Bira gotî dê telefonê bo cenabê û şikey. Gotî dûr û nêzîk îlaqel bi mewzû'ê nebîtin çunke em îhtimala hey yê mezin lêre niye cenabê serokê li mentîqê em îş îhtimala hey sibê piştî kobûna we encûmenê biçîne wêrê. Wêzo eger pa we hel bibîtin. Zanê eve parastinê Tişt xir tiştê wêrê şêx. Yani Kurdistanê heçî şurekî biketin, muxalefekî biketin tiştê wêrê ke em em dizanîn yani şexsen em dinasîn ku kî ye. Ku çi şor diketin, dû çi veye. Bes ez çi bêjim yani ser nabêjim her tacekî kesê mesela Kurdistanê êkî çavdêrekê ser bes pa Şên bêjim hesêb ke he sehe molekî an se mecum'ekê nefero evêd ku berniyon se evêd ku şor dikin parastin ya bi dû ve û zan çi şor jî diketin. Di îlaceka di îlacekî keyn ez dê wekim Abdullah midîr mektebet tengav biket bêtê kak Şaban Şaban Çalî bêtê parça mulahezekî bo bejor. Bibit eger tu çi dûr û nû cenabê serokî we bê bibê evê ku dest pê kirî zor zerera kirî yanî wiha li çiniya parê û xirê rawestayî di vê şolê de. Min dewa bibêtê mulahezekê bû bete jor. Wextê ku çine dûr hetmen dewa bête cenabê serokî dibêtê welahî mewzûeke kayê li kêra wê tu wî ecizî em di wê meselê hel keyn bes evê ku dest havêtî û evê ku şolê bû dike xwebexşê bû dike tu zorî zerera kirî wisa. Em hez nakin ewî ji zererê bike çunke yeke le mustismerê di Kurdistanê me nevê di zererê biketin. Yanî îlacekî bikin kaya hel çi ye. Hin ku çi pê baş e dê wê kein. Muhîm xirê lê werdigire deye dezgayê. Her tiştî hink û pê baş bidî wekên bes rawe nestîtin bila ew mustismer zererê neketin. Yanî di îlacekê keyn înşallah. Piştî hingê dîsa cimaetê gel birayê min axiftin. Gotine birayê min me sebebê dirist zanî ka boçî proje hatiye rastandin. Gotine birayê min emrê cenabê serokî ev projeyê hatiye rastandin. Sebeb, gotinê çunku Merîn yê çûye dev bapîrê xwe, bapîrê xwe yê deykê Şêx Eyûbî Swîsra. Yanî min şûle pê. Yanî te sed dûnem, 442 ville, projekê sekenî, te hêla rastandin û teşmistan ku çunku Merînê çûye dev bapîrê xwe li Swîsra, yanî eve ne mişkîla min e, eve mişkîleka aîlî ye. Yanî zembê min û xelkî di vê rê de çi ye? Piştî hingî her Fireydûnî û Mûsayî û cimaetê te wa gotine birayê min, bêhna xwe fireh ke, van roja, van roja dê cenabê serokî û serokê hikmetê diçine dorê, diçine nêçîrê. Em hemî dê li gel çîn û dê li wêrê em hemî pêk vemînîne pê ve û ser vî mewzûê axivîn û îşallah dê êkla keyn. Bes çi gotine birayê min li vêrê? Gotinê wextê em çîn bû cenabê serokî dibêjîn, em dê wisa têgehînîn ku em Merînî nahêlîne di projeyê de, şîna Merînî dê dezgayê Xêrxwazî Barzanî ê dibîte şirîkê te. Wekî projeya riyasî dibîne şirîkê te yê resmî. Û gotine birayê min ka te çend pare dayne, em dê wisa cenabê serokî têgehînîn, dibîjînê fîdo dê debil keyn. Yê mezin şexsiyê gote ev mewzûayê rabigirin. Yanî goyê cam kirî cam. Li be hindê min hez kir dûr û nêzîk tu tedaxulê tê da nekey. Bes dê wê hindê bên em dê bên me hem pareyê day hem me mesrefekî zorê kirê yanî me hayl çi nî em nizanin kay çi mewzû bes me pêxoş e hemi xelk bizanît ku li vê beynê bes em tu mexdûr în. Gel dûr û nêzîk em tedaxulê nakeyn ya me bes ew hinde em dê bênê li vê beynê bes me zerera kirê. Yanî mihafiz pinêrî tên, îstîsmar pinêrî dibîn welahî me hay çi niye. Ev proje wan bi xwe muwafiqe hînayê bi resmî li hikûmetê bê arîşeyê hatiye ber destê me. Meş bi zerer em ê dibû dikin. Xwedê em hedê geyne ev parê xwe yanî me hes dibînê hin bi xwe seh kenê ew nisba ku em dê pêk hatê. Xwedê hîç kesek vî miamlê naket. Bes me hew em xwe bexş em ê dikin. Bawer bike em ê di pare gorî nevê dikin em dê bes geyne ev parê xwe. Bi vê nisba ku me diye kirî û me zererî şakirê me pêşwextî ji pareyê dayê me mesrefekî zorê kirî me ofîs û me kayên û tiştê biriye ser me yê dest havêtiyê û bes tesewir dikim eve dê bi wextekî kêm xelas bît. Çunke heta em neçîne dûre neçîne nik cenabê û ew wez'et yê ho bît. Güzel bi hindê min got cenabê te çi denga neketin heta hel ti bît ev mewzû. Çunke hîç peywendî bi me ve niye. Tu bî ew bêt arîşa xwe hel biket. Boş hel nabîtin. Îca bira dê sibê piştî kobûna û encûmen em ê jî çine nêkê mezin. Dê hetmen du qesa hev lêken înşallah. Dê di netîceyê me hay lêke bît înşallah. Xwedê ez eve 34 xwe te roj bû li dewamê. Ez evro ke evro keyî hatiye ve. Erê wela em li çiyayê bûn hedge cenabê mezniş li wê bû. Berê wela hind zor in hind zor in bes ew pê çi nabin pi pêya biçin. Berê wela pi reveyê tey. Xwedê bes nizanim min zor sûdê dibirin wextî dikuştin û kesîş naxo. Nexwe bi Xwedê goştekî tê de yêk li goştê dixoşê dinyayê ye yê beraz e. Weza pi reve tên û çin reve Xwedê sed seteyê divê kira. Bes ya wan ew e tu gel cihekî rûnîn weza heke hestan hatine nikwan hekene pê neşên zor pi pêya biçin. Piştî hingî her wekû di peyamê di berê jî de min daye diyarkirin ku van mirova, van kesa xwe li gel birayê min di hemî projeyê me de kiribûne şirîk û pare ji hemî projeyê dibirîn. Ew bû projeyê me arîşe çêbûn û hemî mişkîle pêk ve peyda bûn. Piştî hingê di nav baregayê Barzanî de bi emrê cenabê serok Barzanî lijnek hate pêkînan. Her wekî di peyama berî nûke jî de min diyar kirî em çûyîne wêrê projeyê Aryastî de 17 milyon dolar ke hesab birayê min mabûne di projeyê de ji me wergirtin ke miqedîmen min 12 milyon dolar hesa heqê dezgayê dirist dabû yê dezgayê Xêrxwazî Barzanî ku mecmû dibîte 29 milyon dolar beş Aryastî beş projeyê Aryastî birin û ji her heft proja mecmû berî nûke jî min a daye diyarkirin 49 milyon dolar van kesayê birî. Vê peyamê de ez ê behsê Merîn City dikim. Di projeyê Merîn City de nav baregayê Barzanî de 442 ville. Avêtine ser navê Dezgayê Xêrxwazî Barzanî ji min standin. Ku Dezgayê Xêrxwazî Barzanî êkê sedê jî hissa nebû tê de, sed sedê avêtine ser navê wan. Yanî sed dûnem 442 vil 442 ville di nav baregayê Barzanî de ji min standin, avêtine ser navê Dezgayê Xêrxwazî Barzanî sed sedê kirine ser navê wan. Berî nûke jî min diyar kiribû, Amînayê emrêt xwe ji cenabê serokî newerdigirtin, emrêt xwe ji Mûsayî werdigirtin. Û heku min daye diyarkirin, we'd dane min ku gote me em dê vî projeyê ji te wergirîn, 442 villa dê ji min wergirin, dê min derê xim xedemat û tîcarî hemî ve tu namîniye tê de, miqabil wê çendê dê 30 villa deyne te û dê mişkîlêt hemî projeyê te û xelkê hel keyn û we'd da min dê tewîza xisaretîya hewe jî keyn. Ez rabûm me ku min diyar kirî berî nûke jî min ew eqde hemî tewqî kirin. Min ev we'de ev eqde tewqî kirin dîf we'dê wa ku min dizanî cenabê Serok Barzanî ev lijna we danayî. Min ser xatira Amînayê û Mûsayê ev eqde tewqî nekirîne. Ez wekî zalama hatim dîf we'dê hewe min ew hemî tewqî kirin, min bawerî bi lijna cenabê Serok Barzanî hebû. Ku heta nûke êk mişkîla min û xelkê hel nebûye û roj bo rojê xirabtir e û her wekî berî nûke jî min diyar kirî yê plana ser me danin û yê tuhma dîf me vedin. Û hemî gava Fireydûn Umer Axa, sikirtêrê serokê hikmetê û Mûsa Ehmed, serokê dezgayê xêrxwazî Barzanî û cimaetê digel wa, Projeyê nî bo birayê min tînan û we'dê danê û bi va rêka pare bi xwe ji birayê min werdigirtin. Hindekî ji va proja yê bi navê şerîka me hat teqdîm kirîn û yê çêbûyn bes proje nef me ne. Ew jî yê di bi xwe birîn. Û hindekî ji va proja jî çê nebûyne. Elmuhîm va rêka bi xwe pare ji birayê min werdigirtin. Ez ê li vêrî mîsalekê înim ku projeyê Downtownê Dihokê ye. Û projê diyevê bo birayê min înayn min di peyamê dibihê dayê dayne diyar kirin. Fireydûnî û Mûsa û cimaetê wa projê Downtown bo birayê min îna ku dikevîte parêzgeha Duhokê li Maltayê ku ê keş baştirîn û mestirîn ciha parêzgeha Duhokê de ser mesaheta 102 dûnemê di erdî. Ku ev proje pêk hatibû ji 50 villêt mezin û 5500 şiqêt sekenî gel du tewerê 40 tabiqî ku dibûne 1000 şiqêt tîcarî mekatib. Gel xedemat û tîcarî ku ev e jî bajêrekê kamil bû. Piştî hingê em dîf çûyn û me jî pisyar kir, birayê min gote wa ev erde yê kak Îdrîs ye. Fireydûnî got ev erde nîvek yê kak Îdrîs ye, nîvek yê şerîka Stêr e. Gotê bes te xem nebît, em dê hemî avêne ser navê Stêr çunku kak Îdrîsî gele projeyê teyn û gele erdê teyn. Behsî erdê Îdrîsê dikirin di nav Hewlêrê de. Kure bi xwedê ev erdê di feraxê li beramber Park View û li beramber dîwan û li beramber wê hindek 17 donim, hindek 30 donim, hindek 15 donim. Ev xiriyê tune bi hendê kure me got baba ev dinya bu xir rex rawestaye. Ev xiriyê tune yanî pê seyre xiraş muwafqeyê li sehayê wê ca hindeka ayet firoşît hindeka heb xoşê nizanî dî çi lê ket. Yani min pê seyr û entîkeyê ku bi xwedê entîke yanî hikûmetdarî û memleketdarî ku tu vete taze ho bi rê ve çoya. Yani tu hêv kerê çend erdê te evê dîke min hek ev erdê çolê beramber Park Viewê kiye. Wê gava dî kabirayek bo min hat bû. Wellahî nêzîkî 14 15 erdê tu hejmarin evê ku xir li bibey li cergî hevlêrî. Piştî hingî Fireydûnî got îstîsmara hizbê jî ya teqdîm kirî bo vî erdî wa jî divêt. Gote birayê min te xem nebît kitaba wa ma dê kî veçît dê her ê te xurfa min ez nahêlim kitaba wa biçîte di xurfa serokê hikûmetê ve. Rast e şêx bes te rastî bêtin cemaet min to hindilê niye. Eve min diya axif min we gotê. Kure gote xwe netirsînin. Gote xwe netirsînin, gote heme çi di destê me de. Gote bila em muhawela xwe bikin, bila kitaba xwe ji bikin, ma dê kitaba kê veçîtin. Kitaba diçte bin destê kak Fireydûn e. Ew jî kitaba ragî nabide jûr. Heta em şolê xwe xelas bikin. Yani oca mangey du manga radgirî kitaba we. Heta em şolê xwe xelas bikin li daîra kala. Çil dayroş ew ewan dayro nekirine dê em diçîn berayê dayro keyn. Ku me dayre kirin em dê beyne jorîş dê xwe xelas keyn paşî dê dê wan bê şol bîtin yanî batil bî şola wan. Mene xemê dan ev e îşala cimatê fikra min ji te kirê. Wekî dî şev biro gewre şiel te rastî divêtin heta şolekê bû Doktor Arazê diketin îstîsmara hîzbê 20 şola dê bû destgahê ketin. Heta şolekê bû Arazê diketin 40 şola dê bû stêr grûpê ketin. Yani her di cihetîş evet ku em dê dige dabîn îşala evê dîş. İşala şolê di baş hêne kirin hiç xemê dane be. Piştî hingî Fireydûnî gotî min gel serokê hikûmetê ev şûle tertîb kir û serokê hikûmetê ya gotî ev erde bû me ye bêyî min nedene kesê û got ya gotî li gel îstîsmara Duhokê jî baxivin ev erde bû stêre bû me ye. Eve êke ku bijine îstîsmara Duhokê eve şûleke şûlê di biray. Dawê filan bê wan pisyara kes kirî gotî me pisyara îstîsmara Duhokê kirî gotî wextê xwe bira gewre gotî me ve erde bê min dest nekenê. Ê min gotî zor baş e madama tu ve ev şore bi ser têşî bû sewa erde. Vücudê sibe dê telefonekî bû Mehmet Şukurî ketin ala esas her kesî kî dîş biçte yek dawa biketin nedetê ve erdê. Ev erdê hicz e. û telefonekî ji dibû muhafizê ji ketin Elî Tetere. Dêwa bê tewiş dê te ve erdê me yê pê axivtê me şolê pê hey şolê biroyne di çiçekê evî dî em li wê çêkin no bidîm nebû kes kitab bike nebû kes hewil bidey. û ji gotê dî sibe îşala va du telefona dibû ve her du ciheta ketin. Piştî hingê Fireydûnî got gote birayê min dê bû te mew'idekî girim gel kesekî li şerîka stêr şol diket û êkê li gel jî here defî navî Sîrwan e here defî bi xwe pêk ser meşruî baxivin tefasîla wergirin heta hîn xilas bin paş cavê bidene min. Gotê dirist e Sîrwan muwazife şerîka stêr şol diket bes gotê aîdî me şolêt me diket. Şolêt midîrê stêr naket gotê ew tabiî me ye. Piştî birayê min çûye dev Sîrwanî du sê cara û ew kesê digel darî niştine xwar û heta birayê min xerîte û tesmîmê meşruî jî çêkiribûn û dane xwe. Taze li cemaeta encûmenî wezîran telefona bû kak Sîrwanê kiriye ve. Yî gotî ev mêvanêt ku ev rokê me hinariye nikte. Gotî mêvanêt min, yêt min. Kayt kutuv bûn dilê te bûn yan ne? Yani yeksere yê gotî emîn. Yani meqseda ew ê gotî emîn. Yê gotî kayb dilê te bûn yan ne? Wêca got bûya got bûya ev şirîkê min got bibire ma tu hukmetî. Em ê şêt muamelê dikeyn. Tu şolêt min li ser ranegire ey şêt xwarê dibû te tiştê te kem. Çünkü kak Fireydûnê bi xwe diya axivtey û ew ê ku duş nasin yani bes ba nakim lê ku tu bizivirin ew piştî hingî ji eve me hoylê hey eve heftiyane bi ferdê pora dînîtin yani şol diketin rastî stêr gurû tu bi xwe zanin şol diketin. Piştî îctîmaê wa xilas bûyn Fireydûnî gotî ez ê mew'idê bû Sîrwanî girim be me dev serokê hikûmetê. Li vêrê Fireydûnî çi dikir? Wextê Sîrwan çûye mew'idê xwe roja mew'idê xwe da çîte dev serokê hikûmetê çarêkekê berî biçîte mew'idê xwe kire di xurfa xwe ve gote Sîrwanî dê hû bêjî dê hû bêjî dê hû bêjî ka çi diviya bi xwe gotê dê wekî min bêjî. Têrê cenabê birayê ji telefon bû kak Sîrwanê kir gotibû nayê yani ev tu tiştî hoyî seyr û entike bîne sikirtêr bê te min razî hatibû nayê erî. Gotî bira her gava te şol hebû her gava muşkilek bû te hate pêş derek bû te yê vekiriye were. û me em wa tivî gerek keftîn ku pêşî me û teqrîben çarêkekê nîv saetekê pêşî me û dibête wêrê. Û cemî jî pîçek li derê gel axivîn pêşî biçîte jor. Paş jî çîte jor wextî ew ço jorî jî dê zanan lik me mînîtin. Piştî hingê her wê roja mew'idê Sîrwanî li gel serokê hikûmetê her wê şevê Fireydûn û Musarî niştine xwar hesat navbeyna xwe de hemî tertîb kirin. Ez şeve kak Fireydûnê û gel kak Mîsayî îctîmaa ku heyvek rû nexwarê. Û ji gotî kongo çi heye bû me bibêjin em di we bînî. Min ji gotî baş ez ê diye şêxe axivim baş. Dê cavan got deme ve. Gotî kak Mîsa ji bo telefon kir bî bû Fireydûn gotî hûn dayê ku du bibîn kongo çi heye do bikeyn. Ji inşallah şeva baş dê mehalê ku de hebî dê vekir axivin ku çi bibînî. Rojê cevabê wergirtî neve inşallah. Na şêx mesela şirîkiye em heme şola şirîkin her li derziyê bigere heta sûjinê. Heke Xwedê çê bikete min ê gotî min got em ve çoreyên min got her şola ku me em bike em şirîkîn. Co dige stêr bî, dige bobê stêrê bî, dige her çi kesekî bî em şirîkîn dige. Û dige stêrî şeke Xwedê çi kerî şolê baştir keyn. Û li vêrê sehyenê eva çi dikir? Ji bilî hisêt ku meşrû'î di navbeyna xwe de tertîb dikin. Her meşrû'ekê îstîsmarê hebît nizbekê didene hikmetê. Mûsa Ehmed, Serokê Dezgayê Xêrxwazî Barzanî, bi navê dezgay navê Dezgayê Xêrxwazî Barzanî ev nizba hikmetê jî bi xwe dibir û di navbeyna xwe de tewzî dikirin, nedidane hikmetê. Şevê em dê kak Mûsayê rûniştîn. Me behs kir telîmatê tlêr ê ve bo şuqa pivişik ley dê derçin. Bes em li ewilê heta exîrê me dê heş şol bi stêr hebî tige dezgayê xêrxwazî. Çunke eger em tige dezgayê xêrxwazî bikeyn ew pişka ku bo hikûmetê dibîtin ew jî dê bo dezgayê bîtin. Yanî îhtimala hey bes li dezgayê xweş bin wê sehmê lê wernegrin. Egene li kesê dî xweş nabin wê sehmê. Yanî dê mihawilê ken ew sehmîş her bo evê dîke bîtin. Yanî bo dezgay bît. Li bendê û cenize kaydê stêrîş xorabînîtin werbigrîtin û wê sehmê nedete hikûmetê wê 20 li sedê çike wê 20 sedê bidete hikûmetê. Yanî çi bo me namînîtin. Ez li bendê we dibim Mûsayê digot ez egelê rê ve tiştekî çêj bikem dê mihawilê kem wê sehmê nedeyne hikûmetê çike got dibîn ew sehm dabû me bî paş em dê li beyna xwe pêk hên. Piştî hingî gotine birayê min ew şûl tertîb bû, ew me çê kir hemî û Sîrwan gote Doktor Mihemed Şukrî projê me yê stêr dê li gel şerîka êm bîkeyn, şerîka êm bî ya me ye. Doktor Mihemed Şukrî jî gotî ev erde hemî bû stêr e emrê hatî. Got Mecca Mihemed Şukrî axivt kak Sîrwan. Gotî kak ev projeyê bo me nebî nedene kesê dîke. Mihemed Şukrî got bê ev e kî ji dê bongo tenfîz ke kî dê cê bidî ke ve projeyê. Got gotî bira şerîka MB gotî ya me ye. Got şerîka MB em în. Got ew dê tenfîz ke. Got Mihemed Şukrî got bira walla got ew baştir yeke li şerîkê zor baş. Got yeke li şerîkê dereceyêk Bê rawestan, bê gileyiya xelkî, zora pê îhtibar, şerîkeka mu'teber e. Got şolêt wan rawenastin, got xelê gileyiya lê nake, got tişt bi sanayî di destê wan dê te tête firotin. Zor baş rê keft, zora rêkûpêk bû. Mihemed Şukrî telefona bo kirê, yê gotiye Kak Sîlwan ev erde yê me ye û î bê mişkîle û çi mişkîle li ser nîne. Em dê evê bongo xelas keyn, dê mînî tin ez û tu vêk ra harûkariya yek dike bikeyn, dê we beyne cenabê biray dibên êre dê deyne stêr. Îca ev şeva herduk li ser hindê te axiftin. Yanî îşala dê dilê me çêbîtin. Hemû tiştî dirist e hêviya Xwedê. A bi van rêka dihatin pare bi xwe ji birayê min werdigirtin. Min gotin heker ew amanetî hazir bîtin. Sibe heke Xwedê çêketin ez dihêm saet 9:30 10ê spîdê rengê bi geme wêrê û devî fûrîş yanî bû nîvro bê me pêre hele kodî. Ji min gotin heke hazir bîtin ez dê sibe spî dihêmê ihtimala sidî qijike xwe bînim. Na ne eve dê çêken şêx eve ez wana nasim Xwedê tiştê ku wana berê xwe daye debî çê bîtin. İnşallah dê çê bîtin eve çunkî madem wan serîh pê axift. Bizane dê çê bîtin. Û wê 80-90 milyona ji rastî piçek culeyê xiste wan. Çunkî xwe sebet niye bi meblexê pare xwe sebet niye şêx. Şêx baş e ehwalê te. Şêx ew amanetê geştine destê min. Destê te xweş bin. Zor memnûn. Vêrê min divê tiştekê dî dibêjim sehkene planê va û Fireydûnî û Mûsa û cemaetê va çi dikirin. Gotine birayê min, hindî tu para pitir bînî, Mûsa Ehmed, Serokê Dezgayê Xêrxwazî Barzanî, ne bes dê miseytir bît ser Dezgayê Xêrxwazî Barzanî, dê miseytir bît ser şerîka stêr jî, dev Serokê Hikmetê. Wê gavê tu dê bîye mistesmirê reqem êk li Kurdistanê hemiyê. Dahatê. Stêr gurû pêş nûke wextê serwer lê çend bûye île em çekê wer bikin ku dahatê wê bibîte sê berober. Heke hingî bîye sê berober em xwedê zerbê li serwer ji den hingî. Çunkî biro gewre xwedê bijîtin baş e wextê serwer lêre meselan hinde pore taze mîsoyê hatê çar beroberê wê poreyê têtin. Ev jî tesîra xwe hebîtin. Yek neferî wan min nenasî, evê şîmal û mîmal û hindek xelk diya dabû sexteçî û kar, ew kes min nenasît. Enî xoşewî li wê hindê ye. Ez ti cara neçûyme stêrgirû pîşt heyata xwe. Enî ez bendî zorê natirsim, bes dê mihawirê kem hatin û çûnê bo wêrê kêmtir keyn. Çunke bi rastî serwerî pîs e. Mirovekî pûç e serwer, zor, bê hed û bê hesab mirovekî pûç e. Heku min diyar kirî av van rêka pare bi xwe ji birayê min werdigirtin. Mixabin mixabin gele we'd dane birayê min. Şêx dê bî tem kontrola her va her dî muhafiza bikeyn hem Hevlêrê hem Duhokê. Yanî welê bihên seba we weberhênanê derveyê wê biyanî tin evê zebelah. Pêş ku biçin dî hikûmetê rûynin debî bên geme rûyne xorê. Yanî bipirsin ku kî bi weberhênan xirab quwettir e di Kurdistanê de zeximtir e. Xelkek bibitin ev e hewin ew bi xwe bêhin geme rûyne xorê pêş ku dî hikûmetê rûyne xorê. Mala te fîdonî kem dê çi bû? Dê du seda tê perî şêx. Wala ke û bîştir şêx. Em dê îlo minafisa evî dî bikin, evî dî minafisa me bikin heke welê bêtin. Ew şêxet îmarat heke bihêne paşî minafisa wa dê keyn wa. Hecî Çoliyê çi û filan û bêvanê çi û Elî Nêrwey û Lezgî Gûziyê çi. Dê xir bi dilê te bît çunke em xirêt muhawirê dikeyn îlla we bît bi dilê te bît înşallah. Yanî niza hindek tişte ha xwedê hatîn te serêk. Ez bêm dê zor baş bît dê dê meşhûr bîn dê navûbangê te çî dê bo îhtibarata bi rastiya heme hunera her kesekî muhawire kiribiye ve tiştekî dê bes hunerango zor tê dabû hîmmeta te mandîbûna te ranewestan û Ew sîqa li xelkî te heye û eve hemû bûne palpişt ku em î şanaziyê bi te ve bikin. Min divêt bo heve mîsalekê bi deme diyar kirin ku li parêzgeha Duhokê ku xelkê Duhokê hemî dizanît projeya Aram City mişkîle ser hebû. Çunku ya kurmamê cenabê serokî bû bi rê tewqî'a serokê hikmetê pênc meşrû tewîz Duhokê wergirtin. Ku her meşrû'ek ser sed dûnema dabû. Ku pitirî 500 dûnema kêşa ik mişkîle bi tenê ik proje pitirî 500 dûnema tewîz Duhokê wergirtin. Fî sebîl da dengiş mişkîla we nehêt da bihên jê nehêt çunku kurmamê wan bû. Bo çî balvêrê ez kî me? Yêt min heft proje ne. Yêt wî ik proje bû. Heta nuke min ik metr jî newergirtiye. Ik mişkîla min jî nehatiye helkirin. Eger mesela xebatê bît, min rêzeka taybet a hey bi xudanê projeya Aram City, xebata binemala min ya berî 120 sala ye. Berî 120 sala bapîrê min Şêx Nûr Mihemed Birîfkanî gel Şêx Ebdulselam Barzanî sera qeziya Kurdîniyê li Mîsil hatine îdamkirin. Hema ev e kafî ye. Ne hewce ez bijim ka heta nûke me çi kiriye. Mixabin mixabin ev va nûke tête kirin ne edalet e. Mixabinî ve Fireydûnî û Mûsayê û cimaetê wan hemî gava bi navê cenabê serokî û serokê hikmetê gele we'd dane birayê min û va we'da û va rêka pare bi xwe ji birayê min werdigirtin û gotine birayê min dê te keyne reqem êk Duhokê û li Kurdistanê hemiyê û şerîka êm bî dê ya bê minafiz bît û em hemiyê li gel te. Kak ez saet pênc li nik kak Mûsa bûm heta şeş û nîv. Xwedê heta şeş û nîv ez dûrî bûm heta hat nav mal bû heft. Min telefona ka Mistefayê bira ji kir ewî hate nik min. Wela taze ew nik min çû min got a rîsaleka sewtî bû te pinêrim. Tişt î baş e dê bi dilê te ji bît. Dê yani halsit dê dê bi keyfa te bît. Xwedê gotî li me ço derê. Got beşerekî muwafqêt mewzûa yêt proja pê nayêne hînan. Yani got ez hez kem got xwe tengav neken û got em zorê divê xira. Got ez zor vê xirabûnê ji ez nizanim çi ye. Got got ariyaya pere pê da navê ye. Got du mewzûê dî ji min ê tey. Got eger hemû şerîkê li Kurdistanê rawbastin ez lê nagerêm êm bî rawbastîtin. Wekû dikê ji behsê hindek muqawila kir, got înzareka bo me hatibe am. Got gote hindek li wan dê helwelîn li vi muddetey. Yanî got dê îflasê ken. Yek li wan Hecî Solî. Got wê rojê got karmendêt me û muezzefêt me û got me'lûmat hatin. Got tu hîç projekî diken nede nev Hecî. Xwedê got Hecîyê li ser lêva îflas kirinê. Yanî got Em teweqû dikeyn li muddetekî kêm dê îflas ket û got muhîm tenha şerîka ku we nakin rawbestîtin ev şerîka MB em we nakin rawbestît. Got ew xelkê ku heta taze heng û po munafisê xwe dizanî got me me'lûmatê tey li muddetekî kêm got yan pê çênabin şor bikin yan dê îflas ken. 21% xerê kes nebîye proje hinde serê bête çêkirinê. Rastî rastî dest xweş. Erê wella. Saetan go xweş şêx. İnşallah de her berdewam bîn ser projê datuve. Û inşallah proje yekî û duyê û sêyê û dehê ji nav bîtin. Heke Xwedê çêketin Duhokê dê bî xire em dagîr bikeyn. Bes min got bê me te cemaetê telefon bo min kir. Gotin cemaeta îstîsmarê doktor wan. Telefona bo kirê bîne erdeke hey dayê cata behirkê pişt Enkawa cekê cî zorê başa ke ew dibêjin. Bin bila şêx bêtin hêvketê heke bivêt dê denge fongo. Çunkî zor zorê bi dû ve ku ve erdê werbigirin. Oca heke te mecal hebî baş wextekî telefonê bike. Temî peyamê xwe de ez bêjim navekî hey def min yê parastiye. Hîvîdar im ez mecbûr nebim neyê parastî bît. Rêz û silav bo we hemiya. Keseke a mezin e, derece yek e. Eger bibêt baş e da solêt min biket, Xwedê rast em hemê gozê ne. Yanî her gayê got çî bide te me em hemê gozê ne. Ewca bes niza kaydê ku tu razî bîtin çike ew kabra got gelekê min behsekê diye kirî. Gotî kure kesî wayê şareza niyan dê navê min înin niyan dê nizanim çiken. Dê yek zar dê bime yek zarê bi navê te dê we bêne kesekî hinde xelas. Hêca vê zarê namînî qit'ek û du qit'e. Ha dê bên vê mehellê qirrî. Wallah eger bes diya min rêk bikevî. Çike pêşin û keşelekê soreka bi dizî bi min kirî paş dê bo te bê meke min tu dîtî. Wala şêx bes şêx hesawe te day dayma hesawe heresê tu yê dixwin fereq niye hewekî ew dixwitin.